Ma kî dixwaze 10 salan di xewnekê de bimîne? Ev li gorî xewne ye. Ji bo bi kêfa xwe bijîm, her tişt pir biha ye. Di vê jiyanê de tu nikarî kesê biguherînî û divê tu ji bo kesî xwe neguherî. Te jî bawer kir, tu nikarî bi xweşgotinan min bixapînî, lê bidomîne. Ger tu biçî, ez ê biçim ku derê, ez ê çi bikim? Bi rastî qet nexema min e canê. Te çawa xanî ji bankayê stand? Min banka kirî. Hêza te heye ku tu bêdeng bimînî Watson. Ew jî te dike hewalekî bêhempa. Netirse, Xwedê bi me re ye. Ger Xwedê bi me re be, yê bi van re kî ye? Te hişyar dikim, dibe ku ez dilê te bişkînim. Ji xwe şikestiye. Ji te hez dikim, yê derbas bibe. Min jî digot qey min dev ji feqîriyê berdaye. Ev gu qet mirov bernade. Rûyê feqîran sar e, çima sar e birayê cebbar? Ger rojek zivistanê di berîka te de pere hebe, tu nacemidî. Tişta ku di wextê xwe de nayê, tu giringiya vê nîne. Piştî ez bimirim kulîlka ku hûn tînin biavêjin çopê, kevirê goran ji kulîlka fehm nakin. Hewcedarê bihîstina xeberên xweşim.